Roj baş temaşevanên hêja. Em îro li gundê Silopiyeyê ne. Li milê çepê çiyayê Metîna û li hember me çiyayê Bêxêr aliyê Başûrê Kurdistan û dîsa li paş me Cûdiya Nemira wê bi gelî û zozanê xwe û bi bejn û xemla xwe îro mezûbantiyê ji me re bike. Belê, gelo hemwelatiyê Silopiyê derheqê hilbijartinê de çi difikirin, hêvî û bendewariyê wan çi ne? De ka kerem bikin werin em bi hev re binerin bê hemwelatî wê ji me re çi bêjin. Wek ku hûn dizanin demek kurt ji hilbijartina 14 Gulanê re ma. Rewşa hilbijartinê li Silopiyayê çi ye ana hûn çi difikirin derheqê hilbijartinê de? Na em vê bêjin. Çêbûna vê dewletê ser înkarkira înkarkirina gelê Kurd e. Ji ber ku ji ber wê pêşiya niha bend li ber Kurda çêkiribîn wek sedê 10 bend. Ew bend gelê Kurd rixandin. Vêca piştî wê ji ber ku îrada gelê Kurd temsîliyet nebe ji ber hindê başkanlık sistemî xwastin bînin. Îro ew başkanlık sistemî jî ketiye lingê wa ji ber îrada vî gelî. Îro bi taybet Şirnex aliyê Botan em ê ji xwe her çar vekîlê xwe derbêxin. Vê dê de şüphe nînin. Ama asta herî zêde em dikarin çawa reyên xwe zêde bikin. Wek yüzdelik em zêde bikin ser sedê notê bikevin ji bo wê em dixebitin. İzina Xudê em ê serkevîn û hilo merdîkê yanî gel baş e û miletê me baş in şidane izina Xudê em ê serkevîn. Hêviyê we hene, bendewariyê we çi ne ji vê hilbijartinê? Şikrê Xudê. Umuda me heye em ê serkevin. Apo merhaba. Merhaba serserê min. Rewşa te çawa ye baş e? Xwedê rewşa min gele baş e. Apo wek hûn dizanin hilbijartineke li pêşiya me hûn çi difikirin derheqê vê hilbijartinê? Xwedê hilbijartinê heke Xwedê Silopiya em ê em ê serkevîn. Em ê 4-0 lêdîn. Heke Xwedê hez kir. Hêviya we heye an na? Walla hêviya me gele heye. Bendewariyê we çi ne ji vê hilbijartinê? Bendewariyê we çi ne ji vê hilbijartinê apo? Ne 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 ne. İlla em ser bikevin. Heke Xwedê hez kir. Hûn ê çar parlamentera Em ê bişînin her an na? çar milletvekili kişîn. Yani hûn dibêjin ji çara tu ne? Em bê heke Xwedê hez kir. Gelek spas sağ olun. Hêviya me heye hêviya me. Dayê hûn çi difikirin derheqê hilbijartinê de? Silopiya amade ye ji hilbijartinê re an na? Amade ye. Bendewariyê we çi ne ji vê hilbijartinê? Hêviyê we çi ne? Em gelê memnûnin. Em gelê memnûnin. Hêviyê me ye 80% em bistînin. 80% yani hûn dibêjin em ê çar parlamentera bişînin meclis. Yani me we bere. Serketin yoma inşallah. Silivri peşte her çar parlamenter xwe ez do Xwedê Yeşil Türk Partisi yomaya. İzna Xwedê serketin yomaya. Der heft û zindana babı ev şer hepsa kine dest devela do bek ama cama ewe em bigin ormanca xwe. Ez ji we dibêjim. Dayê hûn çi difikirin? Em çi difikirin? Em ha xweşê dibin, me rehetî dibin, me bariş dibin, me bi heps û zindan hemî bêne derkevin, me bi dinya rehet bibin. Me jî her çend milletekî lê xwe inşallah em ê darê xin. İnşallah. Vekîl erê vekîl. Em ê her çend vekîlê xwe darê xin inşallah. Em Kurdiyê xayin jî bila bi zibirte ser riya rast. İnsanê xayin bila bi zibirtin. Bu heta kengî? Şeref û namus heta kengî ya? Bila her kes riya xwe bizanitin. Her kes azmanê xwe bizanitin. Dünya alem heqê xwe dixwazin, em jî heqê xwe dixwazin. Ba me çi ne heq nîne? Em Kurd çi ne guneh in? Tiştekî em naxwazin, barişê dixwazin. Anî hûn dibêjin an serkeftin an serkeftin. Serkeftin înşallah serkeftin ya me ye înşallah. Derheqê hilbijartina çardeh Gulanê de hûn çi difikirin? Çardeh Gulanê înşallah em ê ji xwe ser bikevîne û kesine û vê sîstemê jî em ê biguherîne. Sîstemek demokrasî em ê bînîne. Sîstemek ji bo serkeftin em ê înîne. Gelê spasiya we dikim. Ez ji hemî hevalê hêjarê jî serkeftin dixwazim. Spas dikim. Zehmet. Yanî hûn dibêjin guhertinek şert e. Divê ku îqtidara anha AKP, MHP bê guhertin. Lê hêviyê we hene? Tabî kî hêviyê me yê hebin. Mana ev micadala me ya demokrasî ji ber wê qasê ye. Ji bona wê qasê jî heta ji me tê em micadala xwe dikîne, heta ji me tê em seçim çalışmasiyê xwe dikîne, lê miletê xwe de digerêne. Vê sîstemê ji hore dibêjîne. Em dibêjîne ev sîstem ne sîstemekî ya serkeftinê ye. Divê serkeftinek welê şidayî hebe, divê quwetek welê şidayî hebe kî Heta em ser bikevîne, heta ev sîstem neyê guhurtin, miletê Kurd serbilind nabe, miletê Kurd ozgûr nabe û micadelekê demokrasî û heq û hiqûq û yasayê de ev tişt heye divê çêbe. Gelek spasî hat kir rehmetê bo be. Spas xweş gelek spas. Belê temaşevanên hêja niha jî hevşaredarê Silopyayê Suleyman Şavlûq bi me re ye. Birêz Şavlûq merheba ji we re. Merheba spas dike mala we ava. Çawa ne baş in? Zor spas dikim wala ava. Belê birêz Şavlûq hîn jî wek her roj wek her tim gunda ziyaret dikin bi wan re hevdîtina pêk tînin bi awayekî bi coş. Îro mijara me nêzî 20 û tiştek roj tenê hilbijartine. Derheqê vê hilbijartinê de hûn dikarin ji me re çi bêjin? Anha li Silopyayê rewşa hilbijartinê çi ye? Rastî gotinek ya zi Erdûş Pêxember heye dibêje tiştek hemû tişt hemû tişt ne ne tiştek. Em ê Kurd bêjin û her çeqas dehan sal e ser miletê Kurd yönetimên faşîzan û kuştin û talankirin û îşkence hebin jî hemberê vê jî gelê Kurd serê xwe neçemandiye û her li ber xwe daye û tekoşîn bilind kiriye. Îro li gite em li gite ne û li gite jî derik ji me re gelê krîtîk e û gelek stratejîk e. Her li vê dê çiqas dewletê xwestiye me û gelê me bînin li hemberê yek û di, çi cara jî gelê me izin nedaye vê tiştê û hûn coşa wa dibînin û îro Botan tevaya Botanê li navçe û naver Navçe û bajar û bajarokê xwe li hemû hêzê xwe Botan dê îro ala serkeftinê bilind kiriye û dibêje Yeşîl Sol. Yeşîl Sol dê reqora dehan sala bişkêne vê hilbijartinê de. Em bi xwe bawer in û gelê xwe bawer in. Tekoşîna îro didin tekoşîna rûmetê ye ya li hemberê înkarkirina Mirovatî û welat û navê Kurdistanê ye. Belê. Birêz Şavlûq we jî anî ziman ji xwe em dîsa em li vira jî anha dibînin coşek eleqeyek gelek mezin heye. Lê ez dixwazim dîsa jî bipirsim bi gelemperî gel li Botanê li Şirnexê çawa we pêşwazî dike? Rastî yanî miletê me li hemberê va Nexweşî û kuştin û talankirin û îşkencên vê sîstemê hatiye li asta demokratîk îsyanik heye. Hemberê va tişta qet qebûl nake. Ya hebûna xwe ya dibêje yan ez ê herim an ez ê bimînim. Yanî îro parastina hebûna xwe û rûmetê dide eslinde miletê Kurd. Tê dibînî vê coşê vê berxwedana rûmetê didê. Yanî her çeqas îro îro ev belda em tê de jî sedê heştî not cerdevan in. Ema cardî gelê me tê dibînî çeqa bi hêz û bi quwet û xweyî rûmeta xwe ye. Her çeqas bi aliyê cerdevaniyê aliyê li heme li hemberê ku di rakin jî çi ca ser eser nakeve. Yê ser bikeve dayikê kurd in, zarokê kurd in yê hebûna. Hebûna xwe, hebûna welatê xwe, hebûna Kurdistanê eşkere dikin. Dê di tekoşîna ku demokrasiyê dê bilindtir bikin û û dê se eser bikevin. Îro miletê me ji 70 heta 70 salî se eser piyan e û sinavekî ya herî giştî dê bide. Dê tekoşîna se se serkeftina azadiyê mizgîniya wê yê li Kurdistanê tevayî dê botan bide. Em bi Botanê bawer in û em bi xwe bawer in û gelê xwe bawer in û bijî Botan, bijî gelê Kurd. 14 mehê em ê sandiqa me fatisînê. Em ê vê îqtîdarê em ê yox bikin. Yanî izneta Xwedê Rebbil Alemîn em ê were çêkî hêdî navê AK Partî jî nemîne. Hûn dibêjin em ê wan bixin sindoqê vala û wan bişînin. Izneta Xwedê eynî welê. Em ê wê xê sindoqê vala de û em ê bişînin. Êdî rev jî de zana keve. Izneta Xwedê rev jî de zana keve. Me sinir jî ba girtîna. Ew nika birevin ji destê me de êdî. Em em ser bikevî em gel baş in. Em mirî bil erdê em ser bikevî em baş in. Belê. Hêviyê we çi ne? Bendewariyê we çi ne ji vê hilbijartinê? Em ê bi ser kevin an na? Wela izna Xwedê, tifaqa Xwedê. Em tifaq bî em ê ser kevî, em ne tifaq bî em ser nakevî. Ne Yani guhertinek pêwîst e hûn dibêjin êdî AKP bila here. 20 sal e ser wî kursî qelana însana anî. Birs, tazîbîn, rezîlbîn. Hema hêj got memleketê me em dikarî bêjin yekê ka li vi ar, parî gina. Ne milê tirkan nika çi bikirin. Xwelî ser bêjin kêlo goştî 350. Ma yê çi îdara we be? Rastî ji Zehmetî pir dikêşe. Em hemî xwe birê yekî. Ferqa me Tirko nake. Ferqa me Êzidyo nake. Ferqa me her kes ki ser dînê xwe em birayên yekî. Lê hema ev tişta holê gel zilm e. Zarê me tê kuştin, zarê me radibin, zarê me dixirgîne, dayikê me tên kuştin. Dayikê me hemî difelişin rebeno. Çimkî zor û zehmet hemiyê dayîkan e. Dilê dayîka dişewite, ne dilê kê dişewite. Dilê zelama naşewite, dilê dayîka dişewite. Xwedê bike em ser bikevî û serketkîna me ye. Hîn hem sax bî ser dinê bî hegî nû li me tînî axiftinê jî. Erê bin gelek spas. Ser çavê min. Xêr û selama. Merheba ji we re dayê hûn dikarin çi bêjin derheqê vê hilbijartinê de ji me re? Xwedê derheqê hilbijartinê de ez goyî yo hebîn û nebîna me ye. Bila kurd aqilê xwe bidin serê xwe. Ve sed sal e, 200 sal e ev zilma ser serê me. Vica bila Kurd hemî destê xwe bidin êkdû, reya xwe bidin xwe tik keş movreno biçe. Gund tifaq bi şehre nikortê, şehre tifaq bi dewletê nikortê. Vica bila Kurd bibin tifaq, Xwedê izna Xwedê em ê ser kevî. Qeweta Xwedê ev otkê bi tîmên dayikên Kurdistanê. Ewil ev otkên gite, vê gita nû em hatînê. Bila guhê xwe nedin zelama. Zalom rê û ne rast e. Bila destê xwe bidin hevdû, reyo xwe bidin xwe. Kurd her Kurd her em Kurdî em çi bike her Kurd e. Xwedê sed sal dê qorocî bi her Kurd in, Xwedê çi bi her Kurd in. Xwedê ni dewletê ferqa qenc û xirabo nake. Xwedê em hemî we yekî. Vije bila aqilê xwe bînin serê xwe ev hebîn û nebîn û me ye. Xwedê em destê xwe nedî yekê em ê xwesirî, em her xwesirî ne, em guhê em hûlî ji bêoqiliya me. Tu bijî yekê tirk o, re'ya xwe yê bijî rezê fekê xwîna mişkî de ye. Gelo çira em kurd we nabijî? Hêviya we çi ye dayê, em ê bi ser kevin an na? Na Xwedê, qeweta Xwedê û gelê xwe em ê vê nexlê ser kevî. Em ê dêr dêrtîlik ser kevî. Însanê nezan jî xwe nas kiriye, aqilê wî hatiye ser a, gotiye heyha çiqas ji van û perîşan e hetin min ke Reyo xwe li da xelkê. Tu niho reyo xwe bidî xelkê kurê min. Hem wijdana te ne rehet e. Reyo mû namîsa mû ve. Hema tişta Xwedê û pêxember gotî, Qur'ana Kerîm gotî, bila mû piyê Qur'anê biçe. Xwedê mela dibêjin melayên îmanlî. We melayên bêîmanê seva televizyona ji telxil in, îmana wan niqsan e. Ev batkî wan mela jî bila rast baxîvin. Her mirine. Xwedê tu baqan bî mirine, tu reîs bî mirine, tu wekîl bî mirine, emo bila mo rast bimire. Şereflî û namîslî bidoyê. Mirin heq em hemiyê mirî. Li vira li Bespinê xebatê hilbijartinê çawa bi çi awayî dimeşin? Hûn çi difikirin wek Bespiniyekî derheqê hilbijartinê de? Ez wek hunermendê vî gelî ez dibêjim hilbijartinên îsal gelek baş diçin. Înşela dê serkevin. Û gelê Bespin jî xwe xwe înşela vê halê temam in. Belê, hûn bi hêvî ne ji vê hilbijartinê? Em bi hêvî ne, înşela bi izna Xuda em ê serkevin. Bendewariyê we çi ne? Bendewariyê me hem komple gel ve em serkevin, bendewarî ev e. Hûn ê çar parlamentera bişînin parlamentoyê an na? Înşela çar parlamenter vê halê cidî cidî Hê em ê rêkin Enqere. Her bijî. We got ez hunermend im. Hûn karin bi kurtasî ji me re stranekê bînin ziman an na? Bila ser çava. Babi fexraya tarinê malê Hêla dinya ewrên Hêlhêla be sahî Havar li min mala min Hîro min û babê fexr û derketine taqîbata Sêrtê Halê sewalayî Weylê min Heyfa mêrayayayay ketiye gidî çi tu halî mala min. Belê temaşevanên hêja em îro li gundê Silopiyê geriyan û der heqê hilbijartinê de me fikrê gundiyên Silopiyayê pirsîn û bi vî rengî jî em hatin dawiya bernameya xwe ya îro. Heta bernameyek din bimînin di xweşiyê de dem baş.